Nemana pkk ye li Şingalê. Çekdarên Yekîneyên Berxwedana Şingalê YBŞ hêj di nav Şingalê de mane. Hêvariya duhî dema ku hewl didin bi cil û bergên medenî hêrişî ser ertêşa Iraqê bikin, 23 kes ji wan ji aliyê ertêşa Iraqê ve tên destbiserkirin. Niha jî mercê ertêşê bo azadkirina wan derçûna çekdarên ser bi PKK'ê ye. Lê bûyer çawa çêbûye? Destpêkê li ser şeqamên Şingalê alîgirên PKK'ê û hejmarek ji çekdarên YBŞ'ê bê wergirtina moleta fermî çadiran li hin şeqaman heldidin. Lê ertêşa Iraqê rûbirûyê wan dibît û wan çadiran heldigirin. Paşre hejmarek ji çekdarên PKK'ê cil û bergên xwe diguhirin û xwe wekî kesên sivîl nîşê didin, dikevin ser şeqaman ji bo xwepêşandanan, bi kevran hêrişî ser serbazên ertêşa Iraqê dikin. Di beramber de ertêş jî 23 kesan destbiser dikin û her di wê şevê de ertêşa Iraqê hêzeke zêdetir dişîne Şingalê. Ew bûyer sedem bû ku rewşa Şingalê aloztir bibe. Jêderekî emnî li navçeyê di gel piştrastkirina wê bûyerê bo Kurdistan 24 ragihand, cuda ji destbiserkirina çekdarên YBŞ'ê du baregehên wan jî hatine girtin. Jêderê emnî ew yek jî eşkera kir ku hêzên emniyên Iraqê dest bi heweke destbiserkirina wan hemû kesan kiriye ku dijatiya yasayê dikin û Hojdarî jî daye wan çekdaran ku bi cilên medenî dikevin şeqaman û bê molet xwepêşandanan dikin. Wî jêderî ji bo Kurdistan 24 ew yek jî eşkera kir ku fermandehê hêzên pkk li Şingalê danûstan digel fermandehê Fîrqeya 20 û lîwaya Fîrqeya 15 ertêşa Iraqê kiriye ji bo azadkirina çekdarên wan. Lê ertêşê gotiye heya ku bi timamî li Şingalê dernekevin çekdarên wan nahên azadkirin. Cuda ji aloziyên navbera pkk û ertêşa Iraqê, li gor zanyariyên jêderê Kurdistan 24 her duhî pevçûn û alozî di nav xwê PKK'ê de jî li Şingalê çêbûye ku çekdarên pkk û YBŞ'ê hevroşî hev bûne. Ertêşa Iraqê dibêje arîşe digel PKK'ê hene. Serkirdeyên wan bi vekêşana li Şingalê razî bûne lê hin çekdarên wan pabendî fermana serkirdeyên xwe nabin. Roja nehê oktobera îsal Hikûmeta Iraqê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo vegerandina ewlehiyê û asayîkirina rewşa Şingalê rêkeftinek wajo kir, lê heya niha ew rêkeftin bi timamî nehatiye cêbicêkirin. Her di vê derbarê de berê de Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê derbarê wê rêkeftinê ragihandibû ku çaverêya cêbicêkirina rêkeftinnamê dikin ku bi mixabinî ve heya niha nehatiye cêbicêkirin. Got jî, dibêjin ku hin pêngavên pêwîst hatine havêtin, lê ewa xuya ye hin ji hêzên Iraqî ber bi navçeyê hatine, lê ji bo derkirina wan hêzên çekdarên ku li derveyî Herêma Kurdistanê ne yan çekdarên ser bi PKK'ê ne, bi tu awayekê li Şingalê derneçûne. Tenê bo hin demjimêrên diyarîkirî baregehên xwe çol kirine, paş re bi cil û bergeke din vegeriyayne. Piştî şeş salan kiçeke diya Êzidî ji kempa Hûlê hate vegerandin bo Herêma Kurdistanê. Rafîde Yûnis Nayîf kiçeke 22 salî ye. Ew li kempa Hûlê ya Rojavayê Kurdistanê dima. Ev rû hate vegerandin bo hembêza dayik û malbata wê li kempa Kerbetû. Rêveberê Nivîsîngeha Rizgarkirina Kurdên Êzidî Husên Qaîdî daxwaz ji civaka navdewletî dike alîkariya kesên rizgarbûyî bikin. Rexneyan li hikûmeta Iraqê digire û dibêjît ta niha hîç pêngavek bo rizgarkirin û alîkariya Kurdên Êzdî neavêtiye. Hûn dizanin sala 2014 DAIŞ'ê zêdetir ji 6000 Êzidî piraniya wan kiç û jin revandin. Heta niha 3504 hatine vegerandin. Çara nivîsa zêdetir 2000an nediyar e. Dibêjin zêdetirî 500an li kempa Hûlê ya Rojavayê Kurdistanê ne. Mayê bi tir şeş sala di bin wê zilm û zordariyê de, di bin wê eşkencedanê de gelek nehametiyê di nexweşê dîtîn. Wez'ê wan êsa ekolojî gelekî xirab e. Ev ji hemû ji pêtivî bi çareserkirinê ne. Her çend e ku hindek li harîkarî wa bo re hatiye kirin bo layenê çareserkirina derûnî belê wekû pêtivî nehatiye kirina. Senterek ser bi Serokatiya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê vê hatiye vekirin belê ew jimara zor ya hatî û ew wez'ê wan ê xirab û Heke em berawirdekê bikin gel hindê gelek e çûke. Lewma şik pê. Pêdivî ye ku herîkariya wan gelek bête kirin. Evêt heta niho hatîn şik ku 3543 kesêt hatîn, ew şik her wekû xelkekî dî di bin xîveta de jî, di bin germa hevînê de, bin sermaya zivistanê de hûç hîç taybetmendiyek bi wan nehatiye kirina. Dîsan ku wez'ê wan bi giştî wez'ekî gelekî xirab e. Lewma şik em daxwazê dikin çî ji komelgehê nêvdewletî, çî ji rêkxirawê xêrxwaz, çi yê NGO, çi yê UNê bitir giringiyekê bi vî babetî bite dan û bo hindê ku ev kes û karê me ev zulm û zordariya lê hatiye kirin her çû nebit hindek ji wez'ê wan bête sibikirin. Dîsan hikûmeta Iraqa Fîdral ji rastî jî ciyê daxê ye hesab naket ev hawaletê hawaletê wan. Heta niho jî ne bo babetê rizgarkirinê, ne bo babetê çareserkirinê, ne bo babetê îade tehîlkirina wan hîç pêngavek nehavêtiye havêtina. Hizbullaya Iraqê hişdariyê ji serhildana şerekê mezin li Iraqê dide û dibêjin, Navçe dikele, divê aram û xoragir bîn. Daxwaz ji Kazimî kir aramî û xoragiriya wan taqî neke. Eger ne, niha deme kuçikên Kazimî mîna ên bizinan bibirîn. Berpirsê Ewlehiyê Hizbula Iraqê Ebû Elî Eskerî di twîteke dûr û dirêj de nivîsandiye, Egerê serhildana şerekê mezin heye. Ji Serokwezîrên Iraqê Mistefa Kazimî dixwazim aramî û bêhnfirehiya hêzên bergêrîkar taqî neke. Eger ne dema bersivê hatiye. Berpirsê Emnî yê Hizbula Iraqî dibêjît, Navçe li ser agirî dikele. Egerê şerekê giştgîr û mezin heye. Pêwîst e xweragir bîn û derfetê bi dijminan nedeyn û bordûmanên çend rojên borî bi tenê di berjewendiya Trumpê dijmin de ne. Nabe dubare bibin. Tirkiye û komên çekdarên bi ser ve bi hinceta nûjenkirinê kelhane bîhûrî kirine.